Yani ji bo yekemîn ji bo yekîtiya çi dikarin bikin. Niha dema şer dest pê dike yan jî destketiyekî Kurda dema dikeve xeterîkî wê demê em dibêjin yekîtî pêwîst e, gerek bibe. Lê dû ew xeterî dema derbas dibe careke din em bêdeng dibin. Niha herî dawiyê erîşek ser Rojava hate kirinê. Hemû layan rastî erînî û te bangazî kirin û pêwîstiya vî tiştî anîn ziman nebe yekîtiyekî Kurd çê nebe ev destkeftê Kurda tu rengî ewek parastinekê we nîne. Ji bo wê yekîtî gere bike bibe. Lê şer hinekî rawesta dîsa bêdengî dest pê kir. Yanî ne hewce em careke din ê bisekinin şerekî duyemîn dest pê bike careke din em têxine rojê. Hemû kes gihîşte vê zanebûnê ev tiştekî ji bo Kurda pêwîst e gerek bibe. Kêmanî ke hetanî niha nebûna wî ya. Mîna eybeke ji bo Kurda hetanî niha nebûna wî ya. Saziyên medenî gelê kesên rewşenbîr taybet xwedî derketin piştgirî boykotkirinê malê Tirkiyê bi rastî Tirkiye êxist zehmetiyek mezin û êdî baweriyê sadê sad baweriyê me zêde bû em ê karin bigihên encamekî mîna her çar beşê Kurdistanê mîna Kurd em dikarin pêngavekî bavêjin. Di felsefa a me de an jî em jî bawer dikin pê tekoşîn dikin zêdetir xebatên dîplomasî, xebatên civakê digel saziyên medenî her wiha kesên rewşenbîr, jin, genc, ciwan bi giştî civakê dikare yekîtî ava bike. Heval Muzeyyen jî anî ziman li gel hîzban, hîzbên siyasî tune yekîtiyê yekîtiyê Kurd ava nabe.